Serokatiya karê iqtisadi ya Hüdaparê di derbarê îsrafa ku tê kirin de beyanatên muhîm da. Hüdaparê got li dinyayê nêzîkî milyarek însan bi birçîbûn û krîza xidayê re mücadelê didin. Sebeba vê jî sîstema kapitalîstê ye. Serokatiya karê iqtisadiya Hüdaparê derbarê îsrafa ku li Tirkiye û li dinyayê tê kirin de beyanatên muhîm da. Hüdaparê îşaret kir ku li tevahiya dinyayê nêzîkî 1.3 milyar ton gıda tê îsraf kirin. Ji sisyanekê gıdayên ku tên îsraf kirin, gıdaya milyarekî însanan temîn dike. Di beyanata Hüdaparê de hat gotin ku îsraf hatiye asta tirsnakê û hewceyê ev tavlê bê çareser kirin. Welatên dinyayê hewceyê ji bo gıda qîma nüfusê bike hilberînan bikin û di aliyê dindê jî hewceyê pêşî bê girtin ku çavkaniyên tevî neyê tar û mar kirin. Di aliyê dindê jî îsrafkirina gıdayan hatiye asta metirsiyê. Di beyanatê de hat gotin ku îsrafa gıdayan hew tenê ji îsrafên ku tên kirin yek e û wa hat gotin. Li dinyayê nêzîkî milyarek însan bi krîza gıdayê û birçîbûnê re mücadeleya jiyanê didin û bi ber xwe didin. Li gor îstatîstîkan salane îsrafa gıdayan 1.3 milyar ton e. Ji sisyê yek gıdayên ku tên îsraf kirin, ihtiyaca gıdaya milyarek însanan bi rehetî temîn dike. Di beyanatê de hat îfade kirin ku sebeba van îsrafan û birçîbûnê li dinyayê jî sîstema kapitalîstê ye. Ji bo qezenca zêdetir îsrafên mezin di nava xelkê û însanan de bûye adet û xûy. Dişûna ku îsraf bê dawî kirin, îsraf tê zêde kirin. Tê xuya kirin ku li welatên ku herî zêde lê îsraf tê kirin, dewlemendî jî zêde ye. Ev jî didi nîşandan ku qezenceka bê edelet heye. Sebeba vê jî sîstema kapîtalîzmê tê. Hüdaparê îfade kir ku ev rewşahanê dengeya ekolojîkê xira dike û wiha hat îfade kirin. Qismekî însanan di nava îsrafê de dijin. Di aliyê din de jî qismê din bi birçîbûnê re mücadeleya jiyanê didin. Hewceyê ev pirsgirêka mezin tavlê têk hev rojeva saziyên nav neteweyî û hewceyê însaniyet vê pirsgirêkê çareser bikin.